Şeva yekşemê rêkefta 12 heyvayazdan 2017 demjimêr 917 xulek bi dema Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê zemîn hejînekê Herêma Kurdistanê û hindeverên dî li her 4 parçeyên Kurdistanê girt û di encam de ziyanên canî û maddî hebûn. Li gor desteya Jeolojinasên Amerîka ku hêza wê zemîn hejînê gihişt 7.3 pile bi pîvana Richter û hin ji derên dî diyar kirin ku navenda wê hejê li Pencewînê bû li nêzîkî Slêmaniyê ku nêzîkî dergehê sînoriyê serekî li gel Îranê ye. Pisporên buwarê hejîna zemînê dibêjin ku her zemîn hejek hêza wê gihişt bi 7.9 pileyan û bi jor de eger heye ziyanên mezin encam bide. Bêhtirîn ziyanên vê hejê li bajarokê Derbendîxan yê ku li dûrahiya 75 kîlometreyan li rojhilatî bajarê Slêmaniyê yê Herêma Kurdistanê dikeve ku nêzîkî 30 kesî li wî bajarokî birîndar bûn. Serbarî ziyanên ku gihiştibûn nexweşxaneya serekî ya wê deverê û hêla elektrîkê nemabû ta birîndar bên veguhestin ji bo bajarê Slêmaniyê her wiha ziyanên mezin gihiştin avahî û xanîkan. Li welatê Îranê rêxistina neştîmanî ya rûbirûbûna karesatan li wî welatî ragihand ku nekemî 143 kesan di encama hejîna zemînê de jiyana xwe ji dest dan û 3 kesên dî windayîne û bêhtir ji 805 kesî an ku nêzîkî 1000 kesî birîndar bûn ku lê gelek herêmên Îranê welatiyan hest bi hejîna zemînê kir lê herêma herî ziyandar ya Kermanşah li Rojhilatî Kurdistanê bûye. Li Bakur û Rojavayê Kurdistanê jî bandora wê heja zemînî hebû û welatiyan hest bi hejînê kirin lê bi hêzeke kêm ew jî mîna bajarê Diyarbekir û Qamişlo. Şeva yekşemê rêkefta 12 heyvayazdan 2017 zemîn hejîneke bihêz her 4 parçeyên Kurdistanê û çend welatekî dî girt û di encam de tenê li başûrê Kurdistanê 7 kesan jiyana xwe ji dest dan û 143 kesan li Rojhilatî Kurdistanê û Îranê jiyana xwe ji dest dan. Her wiha li Herêma Kurdistanê 321 kesên dî di encama tirs û birîndarbûnê de seredana nexweşxaneyan kirin. Hêjayî gotinê ye ku zemîn hejîn diyardeyeke sürüştiye bi awayê hejekê yan zincîreyeke hejan rû dide û li gor hêza xwe ziyanên xwe encam dide. Sedemên hejîna zemînê ew e ku gazên germ di nava zemînê de durist û têkelî maddeyên kîmawî yên nava zemînê dibin. Şêrîn Kîlo Ark